Va vê dengdana ha ez gelekî girîng dibînim. Gereka tiştê ku tê xwestin tifaqa Kurda muhim a di vê meseleyê de, yekîtiya Kurda muhim a û gereke Kurd dengê xwe bidine xwe ne wê jî lê di meseleyê halo de divê yek Tifaqa me yek bê, divê dengê Kurda yek bê. Ji loma jî ez dibêjim gelekî pêwist e ku Kurd bi hêzeke xurt bikevine parlamenta Tirkiya de, da karibin tiştekî baş miletê xwe re pêşkêş bikin. Di vir de dengê Kurda ecêb muhim e. Em fetreke ecêb hesas jiyanê dikin miletê Kurd. Em di nav şerekî de ne. Yanî îro dewleta Tirk şerê me Kurda dike. Yanî Rojava Kurda dikuje, li Başûr Kurda dikuje, te fêm kir li Başûr Kurda dikuje, li her deverê. Yanî îş û karê wana bûye kuştina Kurda û hepskirina Kurda. Te fêm kir tiştê bi serê me anîna Kesekî bi serê tim laqa de neaniya. Ji loma jî divê tifaqa me avê, divê gîtiya me avê, divê em hemû bi yek dengî em dengê xwe bidine partiya Kurd Tirk nikarê ma. Em ê em ê serkevin 100%. Serkeftin ya miletê Kurd e ez 100% vêna bawer im. Û ew partiyê ku ji welatê me û miletê me re tiştek nanî û nehesiband, Kurd û Kurdistanî nehesiband, hîn navê Kurdistanê qedexe kir, hîn ji Kurdayetî nefret kirin, mirov dengê xwe dide wan ya. Guneh e. Kurdî wisa ya me qebûl bikin. Zazê me ne, em Zaza ne, em Kurmanc in, em Kirdas in, em Dimilî ne, em Loran in, Goran in, Soran in, em miletekî Kurd in. Kurd ew e gişî ye, navê hemû ye. Zane? Bila her kes vî fêr be. Kurdistanê kirin, bila her kes ser vê rewşê agahdar be. Me got guhertinê ku li Tirkiyê bibe divê hilbijartina çardehê Gulanê de ji bo me Kurda jî bi rastî bo pêşeroja me Kurda bînfirehiyakê tîne. Hêvîdar im şerê ser welatê me rake. Hêvîdar im gelê me Bixe rêçeke qebûlbûnê. Bixe rêçeke naskirinê. Divê serhildan ber xwe. Baş e. Ana mamoste hunermendê hêja. Hala Ciwan Haco. Ciwan Haco yanî. Hala Şivan Perwer ji ber xwe fedî nake. Yanî î tu çi yî kî yanî tu mecbûrê çi yê ku ku tu rabi wilo reklamê ji vê koalîsyona bi kemalîstan re reklamê bike. Yanî tu dikarîbû xwe ji vê mesela hanê bide alî. Şivan xwe nade alî. Şivan wekî mitirbekî wekî yanî heşey hizûra we vê daweta. Wê herin şabaşê ge ji PDK'ê re bike û ji Mesûd Barzanî re ge jî were ji min re bêje Ocalan kurê feqîrayî ye û êdin kurê axan û kurê eşîran û kurê nizanim çi filan bêvanan. Yanî gerek ez carekî din Şivan Perwer li cem kurê eşîra ez nebînim. Li cem Kak Mesûd Barzanî ya malbata Talbanî yan jî ev berpirsên siyasetmedarên Kurd ê ku ji bingeh û ji bingehên eşîrtî tên, gerek ez rojekî ji roja distê Şivan Perwer di nava distê wan de nebînim. Bere distî wî di distê Ocalan de be. Ê ku ji malbatekî feqîr hatiye û xebatekî stûr kiriye û Ocalan û nizanim çi a Şivan ji ber xwe fedî nake. Fedî nake bi rastî fedî nake yanî. Jê heye ku bi rastî şivan e û jê heye ku hemû gelê Kurd kerî ne. Hema çi bêje wek wî. Na ne wek wî. Ne ew şivan e û ne em kerî ne yanî. Baş e şivan me wî nas kir me fêm kir. Mamoste Ciwan Haco. Yanî mere dikare derbas bike ev çîroka dema di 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 not û pênca de bû yan di not û şeşa de bû li Şamê li kampa PKK Tûlo şipiya tu li sekinî û Apo şîreta li te dike. Tu şîreta li hezar hebî wekî Apo dike. Bi hinera xwe, bi zanebûna xwe, bi kesayetiya xwe, bi bi welatparêziya xwe, bi malbata xwe mamoste Ciwan Haco tevlî wilo tu wilo bêdeng li ber Apo sekinî bû. Wilo te stiyê xwe xwar kiribû Apo şîreta ji xer dikir û tu hazir û tu ne hazir û nizam çi van çi çîrokên Apo yanî ê wê çaxê. Baş niha xwe sal derbas bûn yanî xêr e reklam bik ji PKK reklam bik dîsa ser Zîlan bistrê li ser PKK stran bistrê li ser yanî gotinên rehmetiyê Naîf dîsa bike muzîk yanî Yani tu çima wilo dike? Tu çima wilo xwe wilo kêm dike û erzan dike û bibe alavekî di nava medya PKK de ji bo reklama van hilbijartinê hanê. Kurdê çi halê çi Xwedê ji te razî. Kurdê çi halê çi. Rehmetiyê kalê te ê ku xweyîbûnê çêkir li hemberî Mustafa Kemal Atatürk çêkir. Ev koalîsyona hanê ku tê reklama wê jêr kir birêz Hunermend Ciwan Haco li dijî bav û kalê te û nasnameya te û xebata bav û kalê te bû. Tu çi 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 hadî dij min re hala Ajder Şêxo yanî perê xwe distîne mêrik di medya PKK de çuxul û û medya çêker û qerasê rojnamevanê Apoçiya ye. Ew jî me be berjewendî ye yanî em hevdû nas dikin. Ê te çi yî Ciwan Haco tu here bibe mêvanê ma tu bi hewceyî Ejder Şêxo yî ma tu bi hewceyî rê Stêrk TV yî tu rabe tu wilo xwe kêm bike û tu xwe tu yanî yani ez naxwazim bêjim bi rastî tehle ez ez bêjim tu te xwe pir te xwe pir kêm kir. Û ji xwe re binir. Ka ji xwe li encam be em binir. Ha tu banga te li ji Kurda re û tu bang li Kurda dike gerek mere dengê xwe bide xwe û gerek mere nizanim çi û ava Kurd Kurd dengê xwe dan CHP dengê xwe didin xwe. Mamoste Ciwan Haco Kurd Kurd li te jî guhdar nekirin. Li Cemîl Bayik jî guhdar nekirin. Li HDP jî guhdar nekirin. Li Zibêr Aydar jî guhdar nekirin. Û ji xwe li Ejder Şêxo ne ne nav hesaba de ku Kurd lê guhdar bikin yanî. Kurd li we teva guhdar kir û va encam 8.8 ji 13 hatiye 8. Kurd we teva guhdar nekir tu çima xwe tînî vî ast. Tu hunermendekî niştimanperwer welatparêz tu çima xwe û malbata xwe tînî vê asta hanê. Astekî bi rastî mixabin yanî yanî pir nizim pir nizim. Ez layîqî te nabînim. Tu layîqî xwe dibînî tu bi kêfa xwe bes. Ez wekî Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê û ez layîqî hunermend Ciwan Haco ku em li ser dengî wî û stranî wî mezin bûn. Nûjeniya muzîka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li seranserê Kurdistanê me re karê bêje ji Ciwan Haco dest pê dike. Tu çima xwe tînî vê asta hanê? Yanî kesên ku yani wekî qeşmera reklam û propagandaya koalîsyona Apoçî û Apoîst û Kemalîstê kirin, tu çima xwe dixe nav rêza wan? Ji ber çi? Ji te heyî doza Kurd û Kurdistanê li dû vê meselanê ew dibêjin em partiya Tirkan e. Dengê xwe didin Kemalîstan. Tu çima dikeve tu dibe alavekî reklam û propagandayekî nizm û erzan ji vê ji vê koalîsyona hanê û ji vê çîroka yanî bi şik û guman û genî û xerab û tu feyda Kurda û berjewendiyê Kurda tê de tune ji ber çi? Yanî mixabin ev çend car ez behsa vê mijara hanê dikim lê niha ez ê bangekî bikim. Ez hêvî dikim ev apoçiyên ê ku di mala yanî ji malbata Haco Axa ev apoçî berebet xwe bidin pêş. Bere xwe bidin pêş yanî ev çima yanî di nava ne di nava PYD'ê de ne? Çima ne di nava PKK'ê de ne? Yekî tenê ji mala Haco ket nava PKK û jî şehîd ket. Rehmetiyê Nayîf rehma Xwedê lê be. Ji xêrî wî ji bilî wî kî ji mala Haco tevlî nava rahiştî tivingê û tevlî nava PKK'ê ê niha ê ku niha apoçiyên ê ku ji vê malbatê vera xwe bidin pêş ber têkevin nav neçin çi ye. Ranehêjin tivingê. Lê bere cihê xwe di nava PYD'ê de bigire. Eger wilo PYD û PKK diecibînin fermo. Bere Hiznî Haco bibe serokê PYD'ê. Çima na? Bere bibe serokê KNK'ê. Çima xwe nade pêş? Rehmetiyê Bengî bû cîgirê serokê KNK'ê bi min re didawstin, e-mail di navbera min. Poşman bû. Poşman bû hezar rehme li gora wî. Rehmetiyê Bengî poşman bû li ser wan çend salên ku reklam û propagandaya PKK'ê dikir. Em bi hevdû li ser telîfonê diaxivîn, ana wê hinek werin ji min re bêjin wela te yanî til til yanî e-mail di navbera me de heye yanî. Rehmetiyê Bengî poşman bû tevlî wilo mala wî ava saeta wî xweş dema ku apoçî bû di rêzê pêşî de bûn. Reklama apoçiya dikir û parastina apoçiya dikir jî û xwe dixist cihê berpirsiyariyê. Ev ê din çima xwe naxin cihê berpirsiyariyê? Berê jî min gotiye û niha jî. Ya vêya wê ji Zerdeşt Haco re neyê ji bîr kirin. Zerdeşt Haco serokê Pena Kurd bû, dema PYD çêbû li ser wî pêşniyaz kirin ku wî bikin serokê PYD'ê. Camêr wilo lêborîna xwe xwest got na. Ez serokê saziyekî nivîskarî û rewşenbîriya Kurd im, ez nabim serokê rêxistinekî siyasî û hizbîtî. Ez nabim. Saeta wî xweş mala wî ava bi ne rexne li PKK'ê dike ne îşê xweş PYD'ê tîne ne îşê xweş siyasetê tîne. Mêrik yanî bi bîr û boçînê niştimanperwerî û a tevgera azadîxwaz û yanî bi qasî serê derziyê jî piçek hêviya wî hîna eger di PKK'ê de babe jî xem nake. Li wan binere hîna ku hestên rizgarîxwazî û kurdewarî û niştimanperwerî xem nake yanî ez karim yanî qebûl bikim vê mesele. Bes evê din evê wilo radibin ser tapana û li ser sosyal medya û komenta û nizanim çi û reklama PKK dikin û û kerem bikin fermo ez we bibînim yanî. Hûn zarokê xwe naşînin çiyê û ranahijin tivinga Komara Demokratîk û Neteweya Demokratîk û reklamê ji koalîsyona Kemalîst û Apoîst re hûn hûn niha dikin, kerem bikin têkevin nava siyasetê. Têkevin wan nava siyasetê ciyê xwe di nava PKK û ji bo ku mere bêje tiştê praktîk û teorîk wek hebe. Ana Kamîranê Haco dibêje ez Berzanî. Destpêka wî Apoçî bû niha Berzanî camêr. PDKS yê di nava siyasetê ne fedî ne virdi ne wê di û ne tirs. A di cihê xwe digire û polîtîk bîroyê endamê polîtîk bîroya PDKS yê cihê xwe digire. Berê jî di nava tevgera siyasî ya Kurd malbata Haco, Mecîdê Haco, Cemîlê Haco yanî kesayetiyên ji vê malbatê di nava tevgera siyasî ya Kurd di rêzên pêşîn di cihê xwe girtibû. Ê niha vê apoçî çima nayên cihê xwe nagirin? Hûn apoçî ne hema wilo bi çend qur pera û û bla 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 nacêran cihê xwe bigirin. Hûn heqwa sewlo dilşewat û û hezkiriyên bîr û boçûnê Serok Apo û tevgera PKK û Apoçî fermo. Ez we di nava vê tevgera siyasî ya hanî de bibînim. Ê min dema ez Apoçî bûm min ez di nav de bûm. Heta dawî min şer dikir. Ez niha jî ez serbixwe min ez ne endamê ti partiyê de min ez bi eşkere ez rexne dikim. Lê kesê ku bixwaze parastin ji malbata Hec Derwêş bi, ji malbata Haco bi, ji malbata Kenanê Egîd bi, kîja malbatê bi. Kîja yani kîjan eşîrê bi. Bere rapor kerem bike di nava rêzên pêşî ê vê hizba hanê ku navê wê PYD cî bigire û xelas bû çû. Mero fêm bike yanî. Binerin PKK hemû tişt hunermenda û hunermendên yani wilo navê wan heye guhdarê wan heye hezkiriyê wan heye şivan jî erê şivan ne wek berê gelek tişt wenda kiriye yani ne tenê guhdarî û hezkirî xwe wenda kiriye yani şivan heta exlaq jî wenda kiriye gelek tiştên kes nema bûyî çavê berê çavê hevalê bargiran im hevalê şoreşgera me û û kes nema wî çavê wan li şivan dineri û û newî dixewî mîzan û qapana hanê nema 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 lê Ciwan Haco yanî ez bi rastî layiqî hunermendekî Bi vî rengî, bi vê giraniya hanê, bi vî qedr û qîmeta hunerî yanî û rewşenbîrî. û niştimanperwerî rabe ala ribive têkeve nava medya pkk û pkk bikişînin xefka xwe û herê reklamê bik û dengê xwe bidin xwe û dengê xwe bidin Kurda û bidin nizam çi wava mamoste ciwan yanî ava encam val pêşiya te gelê Kurd deng li te guhdar kir eger gelê Kurd li te û li PKK guhdar bikiran gere ya 13 nuqteyên 2015 bibûna yanî 16 nuqte. Bi mirîtî, bi kêmanî. Lê kes ne li PKK'ê jî guhdar kir û mixabin li te jî guhdar nekir. Ev min dixwest yanî ez vê pirsa hanê, vê peyva hanê jî di vê xelekê de bilivînim. Hêvî dikim yanî ez nas dikim hinek kesê bêhna wan teng bibe, aciz bibe û nizanim çi filan. Ez ez li ber guhê min dikeve ev çîrokê hanê. Lê ti Problemê me, kêşeyê me ne bi malbata re, ne bi kesayetiya re, ne bi eşîra re û bi kesî re tune. Ê ku xizmeta vê dozê bike ser sera ser çava, ez wî dînim ser serê xwe. Ê li dijî vê doza hanê kar û siyasetê dike, yanî çavê min bijî ez wî birjînim. Bavê min bijî ez ê rexne lê bikim. Û ê nêzîkî min dizanin yanî.